HDP ji bo hilbijartina rêvebir û hevserokên nû yên bajarê Stenbolê çaremîn kongreya xwe ya asayî bi duruşmaya li Stenbolê demdema HDP'ye li navenda çanda Yahya Kemal Beyatlı ya Stenbolê ku wek mezintirîn kongre sehneya Tirkiye û Ewropayê tê zanîn pêkanî. Dünyanın yüzündeki şu kiri. Li gel parlamenter û hevserokê partiyê bi hezaran alîgirên HDP'yî beşdarî kongreyê bûn. Di kongreyê de piştî destnîşankirina dengdayîna 505 delegeyan, heftê û çar rêvebir û du hevserokên nû bo şaxa Stenbolê hatin hilbijartin. Ferhat Encû yê ku di komkujiya Roboskiyê de gelek neferên malbata wî hatibûn kuştin, du serdaman parlamenterî kiribû û İlknur Birol a ji hêla çepkiran tê zanîn, bûn hevserokên şaxa Stenbolê yên HDP. Encû amaje kir ew li Stenbolê zêdetir siyaseteke Kurdî û kurdewarî dê bicî bikin û li ser vê esasê dê tev bigerin. Em ê pêşerojê da siyasetekî kurdewarî taybetik, siyasetekî kurdebikin nêzî 5 milyon Kurd li vî bajar dijîtin. Herî ku kêmên rexnê ku tatin nivê hêle da lewaziyê nehebû. Em ê hinekî vî awayî vî siyasetê em ê bidin meşandin. Gelê me, gelê Kurd hiç bikitin ku rêveberiya Stenbolda an bêjim te tekoşîna ku di Stenbol tên meşandin hem kurdewarî ye. Banga çareseriya kêşeya Kurd, hilweşandina rêveberiya qeyûman, rola jin û gencan di siyasetê de li ser pankartên li nava kongreyê hatibûn aliqandin, wekî babetên sereke derketin pêş. Ez ji we re hezar car spas dikim. Hevserokê HDP Mithat Sancar ji bo çareserkirina kêşeya Kurd balkişand ser giringiya rê û rêbazên aştiyane. Kürt sorununda savaş politikalarına karşı çıkmalı, demokratik çözümü birlikte savunmalıyız. Desilatên ku heta niha birêbazên milîtarîst, leşkerî û tundutujiyê nêzîkî kêşeya Kurd bûne têkçûn û ji vê rêbazê tu xêr nedîtin. Desilata îro jî bi heman rêbazê tevdigere û têk diçe. Bi şer tu desilat neçûn serî. Werin em li dijî vê rêbazê dengê xwe derxin û çareseriyeke demokratîk pêk bînin. Ji bo aştiyeke mezin ale herêmê werin em çîrokeke nû bi hev re binivîsin. O nedenle saldırıyor. Zulüm. Ji xeynî al û filamayên HDP'yê hinekî genç bi ala Kurdistanê beşdarî kongreyê bûn. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.